Komeleya Bengavê Jinê komeleyeka ya jinan e, ya civakî ye, yasayî ye, xwebexş e, serbixwe ye û bê sûd û bê qezenc e. Çima yanî ev wextê ku em pê pê fikirî mesela Komeleya Bengavê Jinê me anî vêce nav me ji ku derê anî hilbijandin me nav ji ku derê navê Komeleya Bengavê Jinê eman ber di nava de. Me got ber nav tiştekî bişibê jinê yani tişkî jinê tê de hebe û tiştekî pêşketinê tê de hebe. Ji ber em îro em gava didin bi aliyê Sûriyeke nû de Sûriyeke azad e, Sûriyeke piştî şoreşeke 15 sala hatiye. Fe me dixwest tiştekî ku girêdayî bê pêşketinê ve. Rabû me got em em nû dest pê dikin. Gavê me yê pêşî ne me gav gav kirî de gav kiriye de. Û em jin bûn fe me kir ji loma me kir Komeleya Bengavê Jinê. Loma me jin kiriye de û me gav kiriye de. Ji bo em karibin gava bidin aliyê mafê jinê de di Sûriyeke nû de. Sûriya ku em dixwazin çêbibe. Ev bû ku navê me navê komeleyê ji vê ji vê dest pê kir yanî. Em di komeleyê de em 11 parêzer in. Her 11 jin in. Her 11 parêzer in esatizê muhamiyat in. Em li hevdû dironin her demekê û demekê em li hevdû dironin. Em li hevdû dironin mesela cîna li mal bê li cîna bê li hedîqê bê li bexça bê wanekê em gelek car li hevdû dironin. Em diştexilin bi warê meseleyê civakê û çi çê dibê û çê nabê, jin gihaye ku derê çi jêr lazim e. Ev na belkî ev du sal sê salê me ye mesela ev rûniştinê me gelek em gelekî li hevdû dironin. Em em têşin bi êşa civakê û wextê kêf bê em kêf dikin pê re. Fe ev wextê em em ev gelek cara me mesela kêfê rojê jinê Heştê Adarê ê Newrozê wanakê me gelek cara ji xwe re park wanak çêdikirin me wek bêjin me heflat wana çêdikirin. Fe em gihan rojekê me got çima em gavna nadin bi aliyê em tiştekî ji dora xwe re jî bikin. Yanî em îro 11 jin wextê em li hevdu dirûnin em behsa jina dikin em behsa mafê dikin çima em nakin gaveka xuyayî ku xeyrî me jî karibê fêdê ji me bike û karibê tiştekî bi me re bike û em ji xeyrî xwe re tiştekî bikin û xisûsen em em berê me yanî li Sûrî berê me li Sûriyeke nû ye berê me li tiştekî nû ye em dixwazin tê de jin gelek gavê pêşketî bidê. Di Rojava de gelek pêşketin çêbûbû fe di ev gavê ku di hundirê Rojava de çêbûbû. Ku me didît me xwest em va gava gelekê ji wan nakê tiştê em karibin ev parêzer em bigihênin Sûriye hemikî bi heme muhafazatê wê bi heme bajarê wê nakê fe fikre ji vê dibelişîn. Me digot me me wek bijin munaqeşetê va umûrê am dikin û ê jina û yê ê mujtema û yê ê siyasetê wan nakê fe me got kamê gavekê bidin bi aliyê Em tiştekî ji xeyrê xwe re jî bikin. Ev gavê me yî pêşî bûn. Ev gavê me pêşî bûn. Em belkî heft heşt cara bûn, belkî giha deh cara jî em dirûniştin hîn me negihabûn ew dikarî bêjî sîxa nîhaiyê ka em çi em ê çi bikin ha. Me ber em ê em munteda çê bikin, em bikin munezemî, em bikin muessesî, em bikin cemiyê. Fe me tarî me dît na wextê em bikin cemiyê, em bikin komeleya bêtir çi bê me. Bêtir wek bijî melebek heye em karin tê de karekî bikin. Bêtir hene ê ku bişibin vê vê fikra li ba me di hundirê Sûrî de, di hundirê bajarê dî de. Fe ev nabû ya ku em me gava pêşî tê de da. Ev ev parêzerê henakê em bêjî ne ber cemiyê bê. Navê wê nakê me got ji xwe navê me ji ku derê anî. Ev bi gavê pêşî bû. Em 11 muhamiyat em her 11 jî Parêzer in û esatizî ne jî yanî temrîn xilas kirine. Me 2025 de çêkir. Ev bû saleke me me wek bêjin me me dest pê kiriye. Armancê me di hundirê komeleyê de çi ne? Yanî armancê me ê em hene ê ku girêdayî bi qanûnê ve û hene ê ku girêdayî bi jine ve. Yanî çilo? Yanî ana em bêjin me got komeleya bengavê jinê. Ê me em em cemiyeke Qanûnî ne û dûvra em em efwen em nîsaî ne dûra em qanûnî ne. Fa ême ew armancê me bi aliyê jinê de çi ye? Ya pêşî em jinê têxine civakê de û karibê tiştê li ba xwe derxê, di kar de bê. Di heme kara de bî, karê parezer de bî, karê ragihandinê de bî, karê iqtisad de bî, karê textoriyê de bî, di karê civakê bi xwe de bî, di karê siyasetê de bî. Tamam? Yanî ev jin bibe di hundirê vê civakê de çilo karibê têkevê her cî de. Ev heme ji ku dê ve tê? Ev heme ji tê tê ji qanûnê ve. Tu zanibî çi heqê te heye, çi ê te ye û çi ê xeyrî te ye. Wextê tu va tişta tu va tişta tu dest pê dikî û ke jin tu zanî û tu tu digihê wê wê bi erebî dîrayê yanî digihê wê wê zanebûna ino digihê ino erê wela ji heqê min e jî îro ez têkevima em wê jinê bigihênin mîzîne ev nakê ji hundirê mafê te ye tu bigihê de. Tamam ev ev ya yekê ye. Ev ke jin. Tabii civakê de em çi dixwazin? Civakê de dixwazin em we'yê qanûnî em hildin. Ji ber em cemiyeke tew'î ne û musteqil in û em îmana me çi tê bi teayûşê silmî. Em di hundirê Sûrî de em Ereb, Kurd, Mesîhî, Yezîdî, Elewî, Dirzî, Sem'ûlî, Caferî em heme di hundirê vî welatî de em bira ne divê em hewdur bieyşin. Ev yek ji hundirê ermancî me yî ê cemiyê ye divê em ê dora xwe bigihên wê behweriyê. Me tiştê daniye pê xwe pêşiya xwe jî em dijînê temkîn el mer'a. Yanî em çilo jinê derbasî heyatê heyatê bi xwe jî bikin. Jin û kesê feqîr. Yanî kesê ku nikar bî. Ev hundirê em ev yê ku em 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 kar em kar lê dikin. Em gelkî em gelkî iştixaliya Sûriya nû em tênin ziman ji ber Em bi gava dimeşin aliyê Sûriya nû de. Yanî ji ber em em di hundirê ana îlan destûrî de ne, em ê berê xwe bidin destûr. Fem berê xwe didin destûr ji hundirê îro ez cemiyeke qanûnî me, yek ji ehdafê min e em dibêjin em dibêjin em di hundirê karê el edalê îctîmaiyê bikin. Ev ji hundirê va va armancê me ye el edalê îctîmaiyê û çi û el edalê întîqaliyê. Ev her du Ji hundirê armancê min in. Fe ez ê çilo di hundirê vê civakê de bênim wextê ez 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 hundirê li canê destûrî hene îro werşek li ba min di hundirê cum'iyê de heye em meşrûekî çê dikin ana em tê de kar jî dikin em meşrûekî çê dikin destûra me yî nû de em çi dixwazin yek jî mesela me ya edalê îctîmaiyê ya di duwe jî mesela edalê întîqaliyê di hundirê di hundirê wê nakê de hene fe ji hundirê ehdafê me ye em karibin vanakê di hundirê Di vî mujtemeyê me de em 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 pêk bênin yanî. Tê xwestin parezer berî ey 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 bêjin merivekî dî, ey însanekî dî. Fe ev jî ji hundirê ve armancê êgo medaniyê pêşiya xwe di hundirê cemiyê de êgo em kar em kar li serî dikin. Tiştekî dî jî em me me daniyê pêşiya xwe hîn me nekiriye bes ew bêjin ji pêş ve em ê bikin. Em bêjin التراث الاجتماعي. Yani التراث الاجتماعي مثلا wek em di hundirê dîroka me de û folklorê me yê kurdî mesela kiras û xeftana. Ê birayê me yê ereb de ev wek şmax û maşmax wana heye. Ê yezîdî de kare. Fe ev ev tiştê hay ê go girêdayî bi vê em dijînê de seqafa ew seqafa henakê ev nakê ji me tê xwestin îro em biparêzin û em ha jî hebin. Em destê xwe bidin gelek cemiyat û munezemat hene vî karî dikin em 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 bijînê de enî emel muşterek. Em ê em ê şixulekî karekî bi wan re bikin ji bo em vînakê vî vîna jî em em biparêzin. Ev hemû di hundirê bi ehdafê me de ne. Ê ku ehdafê em cemiyê ê ku em ji bo wê çêbûne em ê ji bo wê nakê em em gava didin. Navê me me got komele bengavî jinê ye. Jin yanî qetek ji hundirê navê me ye. Fekarê me nîvê wê nake girêdayî bi jinê ve heta ku nîvê dî em em bi civakê ve. Çima nîvê girêdayî bi jinê ve ji ber jin yanî belkî em bijin nîvê civakê ye û nîvê nîvê dî xwedî dike. Ana em çi karin jinê re biqedimênin. Ya pêşî em karin em bijin îstîşarat qanûnî Çi ji jinek bê te'de lê hat, zulm lê hat, îstişareke qanûnî jê re lazim e. Berî şeş heft meha me çilo kir, me wek werşatê tew'iyê me li hundirê gunda wana çêkirin, li hundirê ê ji dervî Qamişlo. Fa em em rastî çi bûn? Em rastî gelek jina bûn evê got di hundirê va karê ji derve dikin. Gelek helatê teherûş çêbûbûn. Ji tirsa û ya yekê û ji ya diduwa jî wa nizanîbû tiştek heye navê wê neke di qanûnê de û tu gilî bikê tê tu heqê xwe bihênî yanî tê vê tê vê te'dî ser xwe hilênî. Fe wextê ji me ji me re hate gotin wela inu em wilo mar çêbûye teherûş û te'de û anakê çima gilî nakin ji wa werê inu tiştek tune di hundirê qanûnê Sûrî de karin gilî bikin. Fe ev ne yek ji hundirê karê me ye. Em herin. Bigihin xwe bigihîne ve jinê ê ku em bijîne wanakê li menatiqê yanî biçikî dûrî bajara, menatiqê te'del lewatî, menatiqê ê girêdayî bi gunda ve, menatiqê bîeteka feqîr e. Fe ev nakê ême ji hundirê me ye em ve jinê hene em xwe bigihîne wanakê em em karibin tiştê alîkar bin waran. Mesela me û û qanûn û jinê. Gelek di hundirê di vê civakê de em geleka dibînin jin Nizanî meselen terîkê ew iris ji heqê wê naye. Wextê em gelek hatine meselen wextê em em bêjin tu feqîrî te bi xwe nakê çima te te terîka te wirsa bavê xwe te dawê nekiriye bes ne ji heqê min e. Ê çima ne ji heqê te ye dibêne ne ji heqê min Na îro ême vê ca em çilo dikin. Wextê em werşê xwe yê şixul çê dikin yek jî ev naye. Em wê we'ya henakê em digerênin mîzîna tu jin î. Ew ew tu keçik î û ew xort e. Hûn her du di heqê terîkê de hûn wek hev dûne. Di gelek tişta de. Ana belkî di tiştna de ji ber qanûn ji hundirê misilman ji şerîa misilmana birine fe dibêjê terîka ya keçikê ya xort dafê ya ya keçikê bes di gelek çiya de wek hev dûne. Di meşa wana de wek hev dûne. Tiştek hem bijînê de temkîn il mer'a. Temkîn il mer'a em karin ji kî re biqedimên em karin biqedimên ji ber parêzerî ku nû re tên. Em îro mekteba xwe ji wan re divekin, em bêjine wana ser çava, em karin îro wa biderbênin û bibin îro parêzer. Êma mesela me çi mesela me îro em dixwazin wekhevî wekheviya bi ra çê bibê. Yanî wekhevî ber zilam û û jinê de ber bi rabê, bi rabê di maf de û bi rabê di ber de. Ya pêşî em dixwazin bi rastî bi ra em karibin em em gava bidin. Di civakek wek civata me de gelekî zehmet e gav. Ti pêşiya gelek astengiya tê, pêşiya gelek gelema tê. Yanî îro em dixwazin mesela em çi dixwazin? Em dixwazin mekatibê xwe li hundirê bajarê Rojava Hemka çê bikin û em dixwazin hundirê Idlibê çê bikin. Çima em got pêşî Idlibê ji ber Idlib yanî wek bêjin destpêka guhertina Sûriya nû ji Idlibê belişî. Fa em dixwazin li Idlibê bê, em dixwazin li Latqiyê bê, em dixwazin li Himsê bê, em dixwazin Şamê bê. Em dixwazin yanî ofîsê xwe li va li va ciya hemka em çê bikin. Em dixwazin bi rastî civaka Sûrî sax bigihê û karibê qedirê mafê jinê bigirê.